Li her du kampên Waşokanî û Serêkanî yên koçberên Serêkanî 6000 xwendekar di rewşeke gelekî nexweş de dixwînin. Beşek ji xwendekaran di bin konan de dixwînin. Mihemed Hacî, berdevkê Komîteya Perwerdeyê li wan her du kampan ji Rûdawê re behsa zehmetî û kêmasiya prosesa xwendinê dike. Berdevkê Komîteya Perwerdeyê li kampan jî bang li hemû rêkxistinên mirovî dike ku alîkariya pêwîst ji bo perwerdeya li nava kampan pêşkêş bikin. Ev xwendekarên koçber ên Serêkaniyê ne ku li nav kampên koçberiyê û di nav rewş û mercên pir zehmet û dijwar de dixwînin. Nêzî 6000 xwendekar di her sê qonaxên xwendinê de di nav vê rewşa zehmet de xwendina xwe bi serî dikin. Hemed Hac berdevkê Komîteya Perwerdeyê li her du kampên Waşokanî û Serêkaniyê ji tora medyayî ya Rûdawê re zehmetî û kêmasiyên prosesa xwendinê li nav kampan vegotin. Weke em tev de dizanin sala xwendinê li hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye destpêkirin. Li her du kampên koçberên Serêkanî jî me dest bi perwerdê kiriye. Rastî ji dema koçberkirina xelkên me yê Serêkanî heta roja niha em li kampê pirsgirêka perwerdê bi rastî gelekî dibînin. Di her du kampan de tenê du dibistan hene. Her her kampekê du dibistan dê hene. Hejmara xwendekara li her du kampan nêzî 6000 xwendekar jî derbas kiriye. Tenê li her du kampan du saet perwerde ji bo beşên seretayî têne dayîn, ji bo beşê navîn û amadehî çar saet têne dayîn, ji bo kesên seretayî fêrî xwendin û nivîsandinê bibin du saet tenê têrê nake. Xelkên kampê jî gazindan dikin, daxwazên wan jî hene ku zarokên xwe zêdetirî du saetan li dibistanê bixwînin. Lê mixabin derfetên me tune ye ku em wan zêdetirî du saetan li dibistanê pêşwazî bikin. Îsal cem çi heye? Ev waneyeke xwendekaran bi zimanê kurdî ye. Mamoste û xwendekar li bin konekî ku ji hemû pêdawîstiyên seretayî bêpar e, dirêjiyê bi prosesa xwendinê didin. Çi girtî ca? Min çi ye? Ji bo jî ev gelekî pirsgirêk e li pêşberî me derdikeve. Di heman demê de ji bo alîkariyê daxwaza me ji bo hemû sazî û dezgehên mirovahiyê heye ku piştgiriyê bidin van xwendekarên li kampa Serêkanî û kampên Waşokanî. Ji ber rastî jî Salên xwe bêyî ku qurtasiyan werbigirin derbas dikin. Zor û zehmetî rewşa aboriya xelkên Serêkanî jî zehmet e. Ev dibe pirsgirêk li pêşiya zarokan jî. Salên xwendinê bi dawî dibin jî rastî gelek xwendekarên me hene qurtasî bi xwe re nayînin yanî ev dibe pirsgirêk yanî ji bo jî hemû kampan krîza perwerdê hîn jî nehatiye çareserkirin. Ev jî waneyeke zimanê erebî ye. Hejmareke mezin ji xwendekaran di nav cihekî teng û girtî de di germahiya vê dema salê de waneya xwe werdigirin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên perwerdeyî wergirtine, berî dagîrkirina Serêkaniyê 23,000 xwendekar hebûn. Ji wan tenê li gundewarên Til Temir niha nêzî 2000 xwendekarên koçber ji xwendinê bêpar in. Husên Omar, Rûdaw. Em ê behsa xwendekarên koçberên Serêkanî bikin. Rewşa wan bi rastî gelekî xerab e. Komîteya Koçberên Serêkanî û Rêveberiyê Xweser dibêje li Cizîra Rojavayê Kurdistanê du kampên sereke yên koçberên Serêkanî hene. Yek ji wan kampa Waşokanî ye. Li kampa Waşokanî 17,000 kes dijîn. Du dibistan lê hene li kampa Waşokanî. Dibistanek seretayî ye, dibistanek jî ji bo navîn û û ji bo lîseyê ye. Kampa Serêkanî jî heye. Kampa Serêkanî derdora 14,000 kes lê dijîn. Dema ku em çûne Rojavayê Kurdistanê ez çûm Min ew kamp ziyaret kir, min dît bi rastî rewşa xelkê ku li wê kampê dimînin gelekî xerab e. Li wê kampê tenê du dibistan hene, dibistanek seretayî ye, ev du dibistan hene, yek jî seretayî ye û yek jî jî lîse ye yanî heta bekalorya diçe. Li wê kampê 14,000 kes dimînin min got. 6320 xwendekar li her du kampan dimînin yanî kampa Serêkanî û kampa Waşokanî. Her dibistanek jî. 11 ref in yan jî 11 sef lê hene. Xwendekar li şûna pênc demjimêran tenê du demjimêran dersan distînin, îmkan tune ne, derfet tune ne. Her wiha li kampa Newroz jî derdora 4000 koçberên Serêkanî hene. Ji xeynî wan her du kampan, tevî ku Rêveberiya Xweser biryar daye ku dibistanan ava bike, lê heta niha tiştekî wiha nehatiye kirin. Rêveberiya Xweser jî derfetên wê tune ne. Ji ber wê yekê heta niha dibistanên wan kampan xwendekar li karavan û li konan in yanî dema dibêjim dibistan wisa hesab nekin weke dibistanan in. Kon in, karavan in, kirine dibistan. Her konek çadirek 40 xwendekar tê de dersan dibin. Berî nehê cotmeha 2019 yanî berî dagîrkeriyê 23,000 xwendekar li Serêkanê hebûn. 59 dibistan li Hesekê niha tijî koçber in, yanî dibistan in koçber tê de dimînin. Piraniya zarokên ku li wê derê dimînin jî bê xwendin in, naçine dibistanan. Koçberên ku li gundewarê Til Temir jî bi cî bûne, ew jî bê xwendin mane. Ew jî hejmara wan nêzikî 2000 kes in ji xwendinê bêpar û mehrûm in. Ev bû rewşa xwendekaran li wê derê. Mihemed Haco, berdevkê Komîteya Perwerdeyê li kampên Serêkanî Waşokanî li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî, dem baş. Dixwazim vê bizanibim, tu rêkxistinên navdewletî hene ku werin serdana we, werin li halê we bipirsin, bêjin çi ji we re lazim e, çi ne lazim e, bi taybetî rêkxistina UNICEF ku pêwîst e, yanî taybet e bi zarokan. Destpêkê dema xwe, dema we û hemû temaşevanê Rûdaw TV jî xweş be. Spas ji bo we we girîngiyek da babeta perwerdê li her du kampên Serêkaniyê. Ji xwe we hemû. Qut bû înternet qeta bû, qut bû nema. Mihemed Haco bû, min hez kir bi rastî bizanibim. Yanî me me ji we re hinek hinek data gotin ku çend kes hene li ku hene. Tenê ez vê dixwazim bizanibim kek Mihemed. Yanî UNICEF yan jî rêkxistineke din ya Neteweyên Yekbûyî yan jî rêkxistineke civaka sivîl NGO hatiye cem we, li halê we pirsiye. Na, heta niha mixabin ti saziyekî navnetewî taybet jî UNICEF serdana me nekiriye. Bi hiceta ku ev û bi hiceta ku ev kamp girêdayî Rêveberiya Xweser in, weke pesendkirina wê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve nehatiye kirine, zarok jî dibin qurbanî siyasetê navnetewî ye. Aha, baş e. Ev yanî ev wê weke hicet ew meseleke siyasî ye. Hûn qet baş we jî hewl nedaye ku bi wan rêkxistina re bikevin pêwendiyê bibêjin meselen meseleya xwendinê û siyasetê tevlî hev nekin. Du tiştên pir ji hev cuda ne. Bi rastî hewldanê me her tim bengawaziyê me ji bo sazî û dezgehên mirovahiyê hene. Rêxistinên herêmî ango mehelî ku derfetên wê gelekî kêm in, car carna pêşkêşî xwendakarên me dikin, dibistanan dikin. Me rê li ber hemû sazî û dezgehên derve jî vekiriye ku bên têkiliyê xwe bi Komîta Perwerdeyê re bikin ji bo ku em bi hev re pêşeroja van zarokana biparêzin. Heta niha tenê têkiliya herî bihêz bi me re hatiye kirin Rêxistina Hêl Kurdistan e ku ji aliyê Kurdên Swêdê ve tê birêvebirin. Yên dinê jî heta niha li ser erdê li herêmên Rojavayê Kurdistanê tu rêxistinekî werê têkiliyê me rasterast bi wan re nehatiye çêkirine. Baş e, çi ji we re lazim e Kek Mihemed? Yanî hejmareke mezin ya zarokan li wê derê bê xwendin mane. Yên ku dixwînin jî di konan de ne, di karavanan de ne, materyal bi dest wan nakevin. Çi ji we re lazim e? Meselen dema ku hûn dibêjin rêkxistineke Neteweyên Yekbûyî yan jî ji hikûmet ji vê derê ji Kurdistanê dezgeh hene alîkariya we bikin, hûn çi alîkarî ji wan dixwazin? Rastî kak Dilbixwîn yanî te di raporê de we zelal kir yanî ana îro li her du kampan zêdetirî 6000 xwendekar hene. Yanî cerîmet e yanî tiştekî pir nexweş e dema ku zarokekî seretayî tenê du saetan ji bo perwerdê bibînin. Yanî berî her tiştî pêwîst e yanî rengekî leztir Avakirina dibistanan li her du kampan dibe çi rewşî de dibe bila bibe divê bê avakirin ji bo ku zarok bikaribin saetên xwendinê li van kampan zêde bibin. Di heman demê de dema ku ev xwendekarên me tên salên xwe bi giştî jî bê qurtasî derbas dikin. Xelkên kampên Serêkanî û Waşokanî gelekî feqîr in nikaribin qurtasiyên dibistanan ji bo zarokên xwe bikirin. Ev jî dibine pirsgirêk yanî. Ji bo jî yanî em dibêj gelek pêwîstî pê heye bileztirîn ku dibistan li her du kampan pê nevkirin û cihê ku kon lê de yanî rewşa konan gelekî zehmet bi taybet jî em ana di meha niha de ne dinya dema dibe saet 12 yek jî germ germ zêde dibe pila germê pir zêde dibe xwendekar çekî tişa ku dixwaze tê bigihêje nizane tê bigihêje yanî dibe ku ev kon jî bi temamî rabin li cihê van konan odeyên lêkirî bin yên hazir bin ji bo ku bikaribe perwerdeyê van zarokan baş bimeşe. Yanî her tim em daxwaz dikin ji bo hemû sazî dezgehên mirovahiyê. Dibe tu kes xebatên siyasî li hemberî penaberên Serêkanî taybet jî ji bo zarokan bi kar neyne. Her kes derî wî vekiriye bên pêşkêşvaniya van xwendekarên me bikin. Van da min bi taybet jî ji bo xelkên me yên ku li derve rûniştiniye yanî xelkên Kurd yên ku li derveyî welat rûniştiniye bikaribin piştgiriya van zarokên me bikin. Yanî salên zivistanê li ser wan re derbas dibin bê cil, bê berg, bê xwendin gelekî zehmet e. Yanî di heman demê de bi taybet jî ez dixwazim Wekî Komîteya Perwerdê bi taybet bengawaziya min ji bo hemû sazî dezgehên mirovahiyê û taybet jî yên xêrxwazî ya Berzanî dikim ku destpêka xelkên Serêkanî koçber bû gelekî alîkarî kir û pêşkêşî xelkê jî kir. Di heman demê de banga me ew e ku dîsa jî bên li kampên pêşgiriya zarokan bi taybet bikin ji bo pêşeroja van zarokan em biparêzin. Heger rewş bi vî rengê derbas bibe bawer bike em ê ber bi karîseteke pir mezin ji bo pêşeroja van zarokan hebin. Baş e. Hikûmeta Sûriyê qet we hewl da bi rengekî ji rengan biçin Şamê meselen bi berpirsên perwerdê re bikevin pêwendî û alîkarî ji wan bixwazin? Ew rê heye yan na? Kak Bixwîn ew mijarê li Hesekê ji ber ku em jî li Hesekê dimînin her du kamp li Hesekê dimînin jî Heceta wan yeke ew e, ev ev kamp ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye kontrolkirin û ti pesendkirin jê re tune ye. Heger em derbas jî bibin, yanî UNICEF jî careke tenê hevdîtin ji derveyî kampê bi me re kirin, ew bû ku minhacê xwe yê dewletê û yê xwe li ser van xwendekaran ferz bike ku Kurd bi zimanê Kurdî nexwînin. Ev jî yek nayê qebûlkirin ji ber xelk berî ev zarok berî penaber bibin, berî ku bêne koçberkirin, Li bajarên Serêkaniyê zimanê xwe yê dayikê kurdî jî dixwendin û ereb jî zimanê erebî dixwendin. Ê bi hecata yan minhace û van amûrên vî rengî naxwazin berê xwe Baş e, çend çend zimanan hûn didin xwendin li kampan? Li kampê ji bona seretayî her kes ji xwe kurdî û erebî dixwîne. Ji bo pêkhateyê kurd kurdî ye û erebî erebî ye û ji refê pênca jî em zimanê îngilîzî derbasî polê xwendinê dikin. Aha. Gelekî spas Mihemed Haco berdevkê Komîteya Perwerdeyê. Li kampên Serê Kanî û Waşokanî ji kampê mîvanên bûyî ji Hesekê.